Bingeha leşkerî ya Qesrik ku li bakurê Hesekê dikeve, ev bingeha leşkerî ya Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî wek ku em dibînin careke din hêzên Emrîkî li vê bingehê vê bingeha leşkerî xwe bi hêz dikin. Niha nêzî 50 erebe bêtir derbasî vê bingehê bûn, erebeyên leşkerî her wiha çekên giran derbasî vê bingehê bûn. Ji xwe berî Du heftiyan ev bingeh li gorî me bi xwe jî romal kir, ev bingeh beşek ji hêzên Emrîkî jê vekişiyan, her wiha gelek otomobîl û çek çekên giran ji vê bingehê hat kişandin bi ber û Herêma Kurdistanê de, lê a niha careke din wek ku tê xuyanêkirin careke din hêzên Emrîkî li vê bingehê xwe bi hêz dikin, ev bingeh jî yek ji mezintirîn Bingehên Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî li Rojavayê Kurdistanê ku ew li bakurî Hesekê dikeve nêzî riya navdewletî ku bi navê Umfor tê naskirin. Ev riya ku ji Hesekê her wiha ji parêzgeha Helebê dirêj dike ta sînorê Iraqê. Ev yek jî tê di demekê de ku hîna şer û êrîşên Îsraîl û Amerîkayê li ser Îranê berdewam dike û dever dever bi temamî di rewşeke awarte de ye di encama vê vî şerî ku li deverê rû daye.